Generalekî Iraqî heye kitêbek çêkir navî nakê Mihemed Mehmûd Şîf Xettab generalekî mezin e. Kitabek çêkiriye navê kitaba wî Aleykum selam navê kitaba wî Edaletus Sema yanî edaleta Xwedê Teala. Di vir de qala nemûnekê dike bê çawa edaleta Xwedê Teala carna tecellî dibe saeta wê de. Eyn saeta wê de. Nehêle zêdeyî saetekê derbas bê. Got li hêla Mûsilê berê birincî sevaş a dinyayê di sala 1914 de sala 1914 de beriya sed salî bêtir. Got salekî di wê salê de got berfek hat got mitrekî rabû. Got heywanê aleyê mirin. Got tacirek li Mûsilê hebû got însanekî ehlê Xwedê bû. Got çêlek çêlek ji Îranê tanîn, heywan, çêlek, mêşinî ji Îranê tanîn, dewar tanî got dibire Libnanê, dibire Helebê, Sûriyeyê. Got ticaret pê dikir li wir jî got çi bi xwe re tanî, got wir jî genim tanî, eger hebana qimaş tanî, a got difirot. Got însanekî ehlê cemaetê bû, ehlê camiya bû. Got kêm mala wî ji feqîra dima. Got destî ji xêra re vekirî bû. Însanekî ku durist bû, însanekî devlikem bû, însanekî xêrxwaz bû, însanekî xêr dikirin ku digot, digot zekatul malî mal we zekatul cahî qedaul hacat. Got zekata mal em ê mal bidin û zekata wecahetê mirov xizmeta haleyê bike. Yani zekata comerdiyê ya însan mirov xizmeta însana bike. Pêxember ne gotiye aleyhi salatu weselam gotiye wallahu Fî ewnil ebdî ma kanel ebdu fî ewnî exî. Pêxemberê Xweda aleyhi selat we selam dibêje çi zemanê ku însan yardimçî hevalê xwe bê, alîkarî wî bê, Xwedê Teala jî wî alîkarî wî bê. Ev însan werê bû. Ku qedaul malî mal û zekatul malî mal, zekata mal em ê mal bidin û zekata zekata wicûdê em ê xizmeta alemê bikin ji alemê re. Ku kêm mala wî ji feqîra dima. Û vî însanî di sala 1914 de 1914 de ku kerîk dewarê xwe ku çû Şamê. Ku giha Helebê ka çend şeva gihaya Helebê mesela me ser edaleta Xwedê Teala wê bi cî werê. Heyet saeta wê de, heyet deqa wê de, heyet saniya wê de jî. Bes însan gerek e ji Xwedê Teala bê hêvî omûd nebe. Elmuhim ku zemanê berê li Helebê otêl tune bû. Dinya berfa, dinya zivistana, çileya. Ku dewarê alemê mirina. Zadê alemê ku zad nîne. Û krîzek hatî ser alemê de ku hema alem tune maye goştê miriya bi xwe ya sitar. Ê zemanê berê yekî li deriyekî xistibana got misafirê te man do kerem ke. Ev însanê hanakê jî helê xwedê bû hecî bû got hate wê xwe li malekî girt li deriyê wa dan got maleke feqîr e. Got xortekî wa 20 salî derî vekir. Got ca wî jî 50 salî bavî ji heme 50 salî ya. Got derî vekir, got ez misafirêm, got xwedê heywanêm giş mirina. Ka ji 50 60 serê dewarî çar çêlekî mana. Giş fetisîn, di berfê de mirin nêza. Wî jî got îşev zê xwe li vê malê girim, li wî gundî girim, heta sibê Rebê alemê derîkî xêrê ji min re vekê. Wela hate malê, hatê xwe li malê girt, got tu ji ku dê, got ez ji Mûsilê me û xwedî hal û meseleya got dirûma vir çawa ye, got wela dirûma vir tu dibînî Helebê qirîz e û alem ji nêza dimirê û berf e û zad û tiştek tune ye. Got wê şevê elmuhim got sîniyek yağ jêr danîn zey danîn got di raşte nanê cih dixiste nav de dixwar. Elmuhim bû derengî şevê got du odê wan e, pîrek û zilamê xwe li odekê dirakevin. Û lawkê we odakê derke got na vî hecî ha got heyra min ji te re li vîna te li cem lawik dênin a lawik jî wekî helê xwedê bû. Got doşeka mêvan li aliyê rastê dênin û doşeka lawik alê çepê dênin. Elmuhim lawik ew jî berê jî tê ceyran tune ye. Çira ye çira pê xistina ew ê xitiyar jî Hecî jî lawik çitexile avo ka qala dinyayê ji min re bike, qala dinyayê dikê û qala sehabê kiram dikê û heyata wa dikê. Ev lawik jî pir kêfayê jêr hat. Got ji xwe re şevwêr kirin pîrek û zilamê xwe jî li odeka xwe ne. Pîrek bê çê. Lê min der. Subhanallah. Bêjê mêrê xwe bi heyran îsal xela ye. Û qirîz e. Tu dibînî alem ji nêza dimirê. Û Xwedê Teala rizqek şiyandiye mala me. Ku çi rizq? Ku yekî Iraqî ye xerîb e. Yekî xerîb e û perî hene, hewqas pere pê hene. Tacir e, deynê alemê bidê. Tacir e, bazirgan e. Got perî nake em jê bistênin û çêlekî wî jî em ê ji xwe re yekê dû firoşin, em ê ji xwe re şer jê kin. Got em ê çawa bikin? Got wî bikuje ya star. Bikuje bikuje. Elmuhim zilam pê giran bû. Em ê çilo kujin guneha mêvanê xwe li me girtiye jinikê jinik şeytan e. Got got lawkê me yekî tenê ye kesekî me tune ye. Bine şeytan we zeyyene lehum şeytanu sû'u a'malihim. Şeytan çawa wê wê eyba wan wê wê cinayeta wan ji wan re xweş dike. Got em ê ji xwe re va perê em ê lawkê xwe zewicênin, em ê var çêleka em ê dû em ê şer bifiroşin êdî min ji xwe re şer jêkin besî me ye. Alem ji nêza dimirê. Dê dê wiz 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 kire serê zilamê xwe de. La hewle wela quwete illa billah. Zilam jî û lawik lawik cihê me got cihê mêvan aliyê rast dayîne saxa dayîne û lawik aliyê çepê danîne. Derengî şevê ew jî empûla çira xwe dimirên. Pêxember bijê aleyhi salatu weselam bijê eger hûn raketin agirê xwe vemirên. Çêtir e ku foysî qawerê û xwe li çirayê bixê û xanî bişewtên. Foysî qa mişk e, cerbi'in. Gotî xwe li agir xê û şewtên malê. Bi civî jî yek xitiyar jî hecî jî gote lawik em ê qepat kin çira vemiran û xanî te'rî ye. Ev zalim û jina xwe jî Paşna kêrê kêra xwe hazir kirina, tûj kirina, tê li ber serê ê hecî sekinê, aliyê saxa. Elmo çi dike? Tarî kes kesî nabîne. Hema serî digire û kêrê ha li vir dixe. Aleykum selam kêrê li vir dixe bi xişxişa singa wî. Xwînê dev û pozî re tavêje. Elmuhim dê dê Betanî ser devî dêne. Ji bo lawkê wan jî neranebê. Elhum betanî pê dikin lingî dikişênin. Aleyküm selam. Derdixin em ê çi bikin em ê çi nabikin? Go aleyküm selam. Go em ê çirayê bêne em ê berdine newalê bila bixin dirê sibê kî zanî kî kuştiye. Selam. Pîrek jî çirayê tênê Nihêrê got êgo şer jêke lawkê xwe şer jêke be. Lawkê tek lawkê dîndar, ehlê Xwedê. Mesela çawa çêbû? Tu nabê şevêka xwe kirina. A lawik jî bêje apo Xwedê te vir rakevê. Ev cih ev doşekaha xweş e û betanî qalin da li hêfa me vir rakeva. A ez xort im tu xetiyar î. Ew jî dikeve nas li vîna ê xetiyar da, ê xetiyar çêne li vîna lawik. Subhanallah. Bin edaleta Xwedê Teala çawa. Bin subhanallah. Men deqe duq. O wextê ku betanî rakirin lawkê xwe dîtin ku wek dîna, wek xwedê çêlek wilo deng dikê. Ku di weke dengê guya derxistin. Hurhura wan nake çû feleka ahlê gund hal wat. Mêvan rabû xêr e nihêrt gola xwînê ye. Hatin elmuhim xêr e vir de wê de ku bakina qereqolê. Bakir heta qereqol hat her du bir xistine hepsê de û ku vê dawî ku îdam jî kirin. Bêje evê xetiyar evê xetiyar rebin û Ji mirinê xilas bi xêra çi? Bi xêra xizmeta alemê dikir. Pêxember bêje çi aleyhi salatu vesselam? Gotiye senai'ul ma'ruf kirina xêra bi alemê arî wan kê xizmeta wan bikê senai'ul ma'ruf tu ma'ruf bikê xêrê bikê ji alemê re teqî mîtete sû hefzata ji mirina xirab kê. Te ji mirina pîs te diparêzê. Bi nervê însanî hanakê digot destpêka dersê de me got got çi? Digot zekatul malî mal we zekatul cahî qedaul hacat.